Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro nehê Tebaxê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Gudarên hêja me bültena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Karayilan, Eger ev nêzikatî dewam bike em ê jî neçarî dîsa mudaxaleyî wê derê bikin. Karayilan têkildarî zextên ku dewleta Iraqê li kampa Mexmûrê dimeşîne jî ev şîrove kir û hişyarî kirin. Qey dewleta Iraqê hemû pirsgirêkên xwe çareser kiriye niha jî Mexmûr maye pirsgirêk. Tişta ku dikin şerm e. Em dizanin ku gelek pirsgirêkên dewleta Iraqê hene. Dewletên derdor bi awayekî hewl didin van bixin kontrola xwe û di nava wan de tevbigerin. Ev jî qet şerm nakin û bi ev xwest leşkeran re diçin derdora Mexmûrê digirin. Me mewziyên xwe radestî artêşa Iraqê kir û ji wê derê vekişiyan. Bi rastî jî em ne li bendê bûn ku wiha nêz bin. Ew jî wê demê gotin, Temam e, vî gelî biparêzin, ew mêvanên me ne. Em niha dipirsin, hûn wiha nêzî mêvanên xwe dibin? Çi dikin? Dorpêç kirine, ambargoyê pêk tînin, nexweşan bêyî destûr ji bo tedawiyê destûr nadin ku pêdiviyên xwe pêşwazî bikin. Li ser van hemûyan jî niha hatine dibêjin em ê derdora wargehê têl bikin. Yanê dixwazin bikin qapa esîran. Ma hûn ê gelê Mexmûrê yê berxwedêr û bi rûmet esîr bigirin. Ma hêza we têra wan dike? Divê were zanîn eger ev nêzikatiya li dijî gelê wargehê dewam bike, em ê jî neçarî dîsa mudaxaleyî wê derê bikin û dîsa gerîlayan bişînin wê derê. Em ji bo ku zext li ser dewleta Iraqê neyê kirin û her tişt bibe qanûnî ji wê derê vekişiyan û mewziyên xwe ji wan re hiştin. Ev jî niha ji heman mewziyan dorpêçê zêde dikin û li ser gelê me zextê dikin. Ev nêzikatiyeke dijminane ye. Em wekî tevgera Apoyî vê qebûl nakin û li dijî vê bêdeng namînin. Ne cihê wê di hiqûqê de heye ne jî nêzikatiyeke mirovî ye. Ev wargeh 30 sal in wê derê ye. Heta niha çawa jiyan kiribin wê ji niha û şûnde jî wê wiha jiyan bikin. Wî gelî li wê derê li ber xwe da. Bi vê berxwedanê re Hewlêr û derdora wê parast. Eniyeke ku têk naçe ava kir û dîrokek afirand. Lê dixwazin dora wê dorpêç bikin û veguherînin kampa esîran. Divê dewleta Iraqê dev ji van kiryarên xwe berde. Ev ne kiryarên exlaqî û mirovî ne. Ez bang li Serokwezîrê Iraqê Birêz Doktor Latîf Reşîd dikim, divê dest bavêje vê mijarê. Li welatê ku ew lê serokkomar e ev qas zilm li Kurdan naxwazim zilm li Kurdên berxwedêr ku xwedî dîrokekî ne tê kirin. Li hemberî vê divê bêdeng nemîne. Em hêvî dikin ku li ser vê raweste. Divê dorpêça li ser Mexmûrê bi dawî bibe. Konferansa Yekhelwestiya Hevpar bal kişand ser avakirina Sûriyeya Demokratîk. Konferansa Yekhelwestiya Pêkhateyên Rojava ya bi beşdariya 500 nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, saziyên siyasî, leşkerî û ewlehî li Navenda Çandê ya Hesekê hat lidarxistin bi encamnameyekê bi dawî bû. Serokê Meclisa Êla El Teyî ya Ereb Hesen Ferhan encamnameya konferansê xwend. Di daxuyaniyê de ev tişt hatin destnîşankirin. Tiştê îro di vê qonaxa dîrokî ya werçerxê de ji reftar û kiryarên rojane yên li dijî xelkê Sûriyê dikevin xana sûcekî mirovayî. Pêdivî bi lêpirsîneke yekgalî û xebateke zelal û şefaf heye. Ji bo ku sûcdar kî dibin bila bibin werin diyarkirin. Ev sûc li dijî tevahiya mozaîka neteweyî ye. Beşdaran fedakariyên ku Qesedê di parastina herêmê û rûmeta gelê wê de dane silav kirin û wiha gotin, Qesede ji bo avakirina artêşeke niştimanî ya Sûriyê ya nû pêşpîşeyî û dilxwazî dendika pêwîst e. Ji ber ku temsîla rast a civaka Sûriyê dike, welat û xaka wê diparêze. Ji ber baweriya me bi yekitiya Sûriyê û serweriya wê em diyar dikin ku çareseriya mayînde bi destûreke demokratîk pêk ane. Ji ber ku ev destûr dewleteke ne navendî ava dike ku beşdariya rastîn û hemû pêkhateyan li gorî azadiya baweriyê, edaleta civakî û rêveberiyeke baş garantî dike. Konferansê bal kişand ser peymana dehê Adarê û wiha hate gotin, Em li gorî wê tev digerin ku weke gavên avaker ên ber bi lihevkirineke niştimanî ya berfireh in. Baweriya Sûriyeyiyan bi welat û siberoja hevbeş vedigerîne. Em bang dikin ku kongreyeke niştimanî were lidarxistin û tevayî hêzên niştimanî û demokratîk beşdar bibin. Ji ber ku ev kongre dê di xêzkirina nasnameya niştimanî ya rastîn a berfireh de ji bo tevahiya Sûriyeyan bibe alî. Hikûmeta Şamê ji hevdîtinên li Parîsê vekişiya. Hikûmeta Sûriyê ragihand ku ew ê beşdarî hevdîtina bi Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê re ya li Parîsê nebe. Li gorî nûçeya ku Ajansa Nûçeyan a Dewletê Sanayê spartî çavkaniyên hikûmetê weke hinceta biryarê forûmek hate nîşandan ku di vê forûmê de tê îdiakirin ku Qesedê peymaneke berê ya bi Şamê re binpê kiriye. Çavkaniyên hikûmetê diyar kirin ku ew ê bi aliyekî ku armanc dike dema herêmê ya berî zindî bike rê tevlî Berê zindî bike re tevlî muzakereyan nabe. Al Monitor a bi erebî weşanê dike ragihand ku hikûmeta Sûriyê ji ber zextên Tirkiyê ji hevdîtinên li Parîsê vekişiyaye. Li Wanê atolyeya qirkirina jinan, Divê jin pêşengiya pêvajoyê bikin. Li Wanê bi pêşengiya Akademiya Jineolojî û TJA avahiyên dem Partî ya Wanê, atolyeya bi mijara polîtîkaya qirkirina jinê, qetilkirina jinan pêk hat. Gelek jin tevlî atolyeyê bûn. Endama Akademiya Jineolojiyê Fîgen Aras axifî û got, Mêr li hemberî jinê şer daye destpêkirin, her roj jin tên qetilkirin. Fîgen got, Di vê pêvajoya ku aştî tê axaftin de xebatên atolyeyê yên derbarê jinan de pêk hatin girîng e. Di vî şerî de berdêlên mezin hatin dayîn û piranî kesên berdêl dan jî jin bûn. Ji ber vê divê em tevlî pêvajoya aştiyê bibin. Em azad nebin civak azad nabe. Divê jin pêşengiya pêvajoyê bikin. Divê em bizaribin ku azadiya me wê bibe wesîleya azadiya civakê û tevlî pêvajoyê bibin. Atolye bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Li hemberî polîtîkayên îmhayê yên li girtîgehan tên meşandin bêdeng nemînin. Li ber Girtîgeha Jinan a Amedê têkildarî gefa ku li girtiya bi navê Semra Akgül hatiye xwarin daxuyanî hat dayîn. Metna daxuyaniyê bi vî rengî ye. Girtiya jin ku emeliyat bû li nexweşxaneyê rastî êrişa cendermeyên nobetê hat. Lê tevî vî sûcê nefretê yê eşkere û gotinên tehdîtkar jî lêpirsîn nehat kirin. Careke din dide xuyakirin ku ew bi desthilatdariyê tevdigere. Bi heman awayî li Girtîgeha Jinan a Sîncanê li 12 girtiyên siyasî yên jin rastî cezayê girtîgehê hatin. Ev eşkere nîşan dide ku ew ne sînorkirî ye. Ev rewşa xirab li Xarpêtê li avahiya girtiya Ewlekariya Bilind a Hejmar du da destpêkirin. Bi riya girtiyekî di girtîgehê de bi zelalî xuya bû. Di lêgerînê de girtî rastî heqaret, gef û tundiya fîzîkî ya gardiyanên girtîgehê hat. Paşê birin hucreya yek kesî û bi darê zorê lê xistin. Li gel vê jî nebirin nexweşxaneyê. Derbarê îşkenceyê de ti çalakî nehat destpêkirin. Êrişeke piralî ya li hemberî civaka aştî, berxwedan û siberoja demokratîk e. Em daxwaz dikin ku bingeha taloqkirina biryarên berdanê bên redkirin. Li hemberî polîtîkayên îmhayê yên li girtîgehan tên meşandin bêdeng nemînin. Em bi rêzdarî raya giştî radigihînin ku em ê bi biryardarî tekoşîna xwe bidomînin. Îtalya li hemberî dersînorkirina Çakas bêdeng e. Mijara radestkirina siyasetvanê Kurd Mehmet Çakas di rojevê de ye. Çakas bi riya malbata xwe digot, Dewleta Îtalya bi şertê ku wî teslîmî Tirkiyê nekin ew dane Almanyayê. Endama Parlamentoya Federal a Die Linke Bundestag Cansu Özdemir jî ev mijar anî rojeva hikûmetê. Cansu Özdemir di pêşniyarpirsa xwe de behsa biryara Wezareta Dadê ya Federal a sala 2023 kir. û xwest ku daxwaza radestkirina Çakas bê redkirin. Parlamentera Die Linke jî Wezareta Karê Hundir a Federal û Daîreya Federal a Koçberan û Penaberan pirsî, Gelo vê biryarê li ber çavan digirin an na? Cansu Özdemir bi van gotinan bertek nîşan da. Tevî nirxandina vekirî ya Daîreya Dadê ya Federal a derbarê Mehmet Çakas de hê jî çima Daîreya Federal a Koçberan li hemberî vê dersînorkirinê dernakeve? Kurtulmuş, Derfetek mezin e, divê were nirxandin. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş di civîna duyemîn a komîsyonê de axifî û got, Ji bo êdî careke din li ser çek, şer û pevçûnên neyê axaftin, ji bo aştî û xwişk û biratiyê dîrokî xwişk û biratiya dîrokî dikeve ser milê komîsyonê. Ji bo em baş vê firsenda dîrokî bi kar bînin em mecbûr in gavên xwe pir bi baldarî biavêjin. Divê em nêrînên xwe pir bi zelalî vebêjin. Em mecbûr in pêvajoyê li gorî qenatên gel, bendewariyên wan û bi baldariyeke mezin bi rêve bibin. Sedema sereke ya avabûna vê komîsyonê ev e ku rêxistinê piştî daxuyaniya ji Îmraliyê qebûl kir ku çekan berde xwe fesîh bike. Bi vê pêvajoyê re ji bo sererastkirina yasayî hat avakirin. Ev yasa dê ji Lîjneya Giştî ya Meclîsê re bên şandin. Kurtulmuş piştre ji bo civîn girtî were lidarxistin deng derxist. Ev daxwaz bi biryara deng dengan hat qebûlkirin. Kurtulmuş têkildarî mijarê got, Axaftinên li vir dê bên qeydkirin lê bi tu awayî dê neyên weşandin. Endamên komîsyonê jî di nav de deh salan neyên dayîn. Tu mijareke di vê civînê de tê axaftin divê bi tu awayî li derve neyê parvekirin. Komîsyon piştî ji çapemenî re girtî dewam kir. Li Mêrdînê mirina bi guman a du jinan. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin li gundê Girsarniç a Dêrikê şevê din jina bi navê Merve Demîr bi guleya ku sîngê wê ketiye jiyana xwe ji dest daye. Jina ku birîndar bûbû rakirin nexweşxaneyê û li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Hat îdiakirin ku jina cîwan întixar kiriye û cenaze rakirin morga nexweşxaneyê. Bûyera din jî serê sibê de li navçeya Artukluyê hat jiyîn. Jina 27 salî ya bi navê Bayan Acabey li ciyekî bilind ket û jiyana xwe ji dest da. Piştî agahî dane ekîbên tenduristiyê hatin cihê bûyerê û cenaze rakirin morga nexweşxaneyê. Derbarê her du jinên jiyana xwe ji dest dane de lêkolîn hat destpêkirin. Tev çand û hunera mizgîn hunermend Aram Tîgran bi bîr anîn. Tev çand û hunera mizgîn bi wesîleya salvegera wefata hunermend Aram Tîgran daxuyaniyek nivîskî weşand. Daxuyanî bi vî rengî ye. Hunermendê mezin Aram Tîgran di heştê tebaxa 2009 de xatir ji jiyanê xwest. Ew ne tenê bi stranên xwe, bi helwest û jiyana xwe jî weke pireke dostanî û hevjiyanê di navbera gelê Kurd û Ermen de bû. Bi vê helwesta xwe ku digot, Ez ê hemû çekan bişewtînim û wan bikim tembûr û cumbuş bi xwe behsa vê rojê dikir. Behsa jiyana azad û civaka demokratîk ku Rêber Apo û Tevgera Azadiyê daye destpêkirin dikir. Rêber Apo li ser wefata Aram ev tişt anîbû ziman. Dengê Aram Tîgran dengekî tije û xemgîn bû. Wî dengî ez birim Kurdistanê. Ev deng nemire. Ez ji bo Aram nabêjim miriye. Ew şehîd e, bê mirin e. Şehîdekî mezin ê Şehîdekî mezin e û ji bo min nemire. Şewata li Licê hat vemirandin. Li gundê Fîrdesê yê navçeya Lice ya Amedê şewat derket. Bi belavbûna şewatê re xetere li ser malên welatiyan çêbûn. Ekîbên agirkujiyê yên Şaredariya Licê mudaxaleyî şewatê kirin. Di encama mudaxaleyê de şewat hat kontrolkirin. Şewata li Çanaqqaleyê nêzî jîngehan bû. Li daristana xerabûyî ya li nêzî gundê Saricelî ya navçeya Çanakkale'yê şewat derket. Ji bo vemirandina şewatê ji hewa û bejahî ve mudaxale tê kirin. Ji ber bayê şewat nêzî jîngehê û nexweşxaneya Mehmet Akîf Ersoy a li navenda Çanakkaleyê bû. Hat zanîn ku kesên malên wan nêzî şewatê ciyê şewatê ne hatin tahliyekirin. Waysa wesayîteke ku agirkujiyê jî di nav şewatê de ma û şewitî. Waliyê Çanakkaleyê Ömer Toraman li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal got ku hewldanên ji bo vemirandina şewatê didomin. Almanyayê hinardina çekan a ji bo Îsraîlê da sekinandin. Serokwezîrê Almanyayê Friedrich Merz da zanîn da diyarkirin ku fikarên têkildarî plansaziyên Îsraîlê yên leşkerî yên li ser Xezayê her ku diçe zêdetir dibin û got, Girêdayî van şert û mercan hikûmeta Almanyayê heya bangeke din tecîzatên leşkerî daye sekinandin. Hikûmeta Almanyayê ji ber êşên berdewam ên gelê sivîl ê li Şerîda Xezayê gelekî xemgîn e. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyê.